Û heke em bên berê xwe bidine sîreta Pêxemberê me sallallahu aleyh wesellem, hemê new'ê tengaviyê yên dîtîn. Dijminkariya qewmê wî dijî wî, mirina eyalî ya jinkê, tengavî, feqîrî, her new'ekê nexweşî hebêt, Pêxember ya dîtî sallallahu aleyh wesellem, belê li gel hindê Pêxember selav li ser bin, Ewa kirî ewa Xwedê Teala emrê wî kirî û em jî vê çavê li wî bikeyn. Çunku pêxember in yê tu weko vêd mirovê bisilman ser rêka wa biçît. Û her tiştek bi serê mirovî bêt. Vêd mirovî îman pê hebît ku eve qedera Xwedê ye Xwedê Teala berî hingî ew tiştiyê nivêsî. Eve ewe ya Xwedê Teala teqdîr kirî qeder pê hatî heke bi serê mirovî nedihat. Rabbê me dibêjit, Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena huwe mewlana we alallahi felyetewekkelil mu'minûn. Ey pêxember tu bêje çi bi serê me nayêt îlla ew nebît ewa Xwedê bo me nivîsî, Xwedê Xwedanê me ye. Wextê evel bîra mirovî bît ku Xwedê Xwedanê mirovî ye, madem Xwedan e, ewa ew li gel mirovî diket ewa dirist e. Ew bo mirovî çêtir e. Vêca Xwedê gotî, Ve alellâhi felyetewekkelil mu'minûn, Bila mirovê di Xudan îman, şola pêlne pêviya Xwedê be. Sebeba dê îstîmal ken ew sebebî tû pê çêdibin, belê her ew e ewa Xwedê divêt ew diêt. Û Xwedê Teala bo me diyar diket ku însan dê kefta tengaviyê de, giriftariya dê bînît. Xwedê dibêjit Elif Lam Mîm Ehesiben nasu en yutreku en yequlu amenna ve hum la yuftenun ve leqed fetenna ellezîne min qeblihim feleya'lemenne Allahu ellezîne sedequ ve leya'lemenne el-kâzibîn. Xwedê gotê ma mirov hêzir dikin, ew bêjin me îmana hey û em wa naceribînîn, bila wê hêzirê nekin, em dê ceribînîn. Me yê berî wa yê ceribandîn, me îmtîhana pê kirî, da weko jêk bêne vavartin, cudakirin, yê rast û yê direw, yê direwîn wekî êk neyêne hesabkirin. Ew ê rast, ew dê sebrê kêşî, dê go xwedete xwe dê lê venabît. Yê direwîn, her tengaviyeka hat, dê bîte eger ku ew rêka Xwedê Teala pêlît û hingî ev hatine vavartin û cudakirin. Bi cavêt mirovî bi silmanê xwe hişyar bît, guhdarê Xwedê bît û guhdarê pêxemberê wî bît sallallahu aleyhi we sellem.